Bêje, dilê te xwînê bikişîne jî bêje. Bi rastiyan rûbirû bûn divê çareseriya pirsgirêkan be. Tu, ez yan yekî din. Divê mirov rastiyê bêje, divê mirov ya rût ya tazî bibîne û ji cihê ra bike. Derdê xweşan ji êşê rastiyê naguherîne. Xwestin û pêşkêşkirina tiştê ku heye. Di têkoşînê de mezin bûne, birina rastiyê, ji derewê veketandina rastiyê, jiyan li hember derewa durû bûn û evînayên ku ber bi bûnê ve diçin. Rêya tarîtiyê ber bi ronahiyê ve, pêşvebirina hereketa hestiyar û kor. Divê mirov guh bide jiyanê û têkberan. Gotinên ku têne vegotin, pirsîn û lêpirsîn e. Rastî û tiştên ku hene ku bêne famkirin, bêyî bihîstin, bêyî dîtin pêşveçûn. Çawa ku kor e paşxistina dest heviya hestê ye. Min jî bigire û bibire pirsyariya rastiyê. Cih û sinor ne pir girîng in ya ne bi rastiyê ve girêdayî biçilmisînin û pêçe. Peyvên di zimanê min de, gotinên ku dema xistinê diherikin, tenê rastî bi ser xweşiyê, her hereketa ku tê de tê yekbûn. Di herika xwe de rast e, bi ser xweşiyê meşîn. Tiştê ku di xwe de nîne û divê bi duh û paşerojê re hesab were kirin. Têkberiya tarîtiyê û evîna sibê. Herik û berxwedan, mekanîzma veqetandinê selektor. Veqetandina rast û çewt. Tu yekî din divê tu ji sibê re bi fikar bî. Divê tu hêvî û evînê di sibê de bibînî. Ji ya hilweşiyayî û xirabûyî ber bi jin û vejdayikbûnê ve here. Evîn û hezkirin zindî bihêlin, tarîtiyê bihorin û ber bi evînê ve herin. Wir di sêgoşeya jiyanê de ji sibê re wate bar bikin. Yên ku derbas bûne bi pîvanên lezgîn re bikevin yek. Em û sibê di pîvanan de statî û divê di sibê de mîmarist bin. Etût komkirin û jêkirin, analîz û pîvan divê di avakirina sibê de rêber bin. Hevdîtina me û sibê ji tarîtiyê vekretîn û gihîştina ronahiyê ji cihekî ber bi cihekî din vebezîn. Di armancê de sibê dîtin gihîştina me bestê. Meselenin tevahiyê ev e.